Rêxistinên sivîl li bajarê Hesekê balkêşiyê didin çalakiyên ji bo kêfxweşiya zarokan. Weke Komela Dan ya Handan û Berhemdanê li bajarê Hesekê. Di vê çalakiyê de zarok têne perwerdekirin li ser lîska şeşrengê û şêwekariyê. Vî meşrû'ê rabûne, navê meşrû'ê me jê dibe Bira Emilxet ji sîh zarokê, zarokê ê taxa Salihiyê di bajarê Hesekê de. Me dixwest em li ser me da heyvekê em çalakiyên di mecalê şetrencê de, mecalê riyada de, di mecalê resim de, di mecalê emalê yedewî de, di mecalê iqtisadê ji van zaroka re pêk bînin di meqerê cemiyet bajarê Hesekê de. Taban wek em dibêjin bernamecê me di vê mehê de wê sê roj bin ser usbu'ê de. Her wê her roj muxesas be ji bernamecekî mueyen re. Roj jê wê muxesas be şetrenc re. Beşê zarokê kêfa wan ji şetrencê tê û roj jê muxesas be ji resim û emal yedewî re. Armanc ji çalakiyên wisa piştgirtî ji bo psîkolojiya zarokan. Na heme de'm nefsî terfî em zarokan çê dikin. Ana xêr rojin pêş em ê zimanê îngilîzî, zimanê erebî, zimanên yanî çi ziman hebe em ê zarokan perwerde ser bikin. Me dixwest vê derbê şetrenc bi, resim bi, çi mewahibê wan hebe em derxin, stran bi, muzîk bi, em derxin, em wek terfîhekê wek dehmek nefsî bidin zarokan. Ji van rojê ku digotatê ku ser wan çêdibe, van astengayê ku dîtine, em dixwazin ji xwe re hûn çi ev beraemê me nêxin no cîlekî xweş rabe, cîlekî pêşketî rabe, cîlekî çavvekirî rabe. Zarok paşeroja civakê ne. Lewra saziyên sivîl balkêşiyê didin sîkolojiya wan. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.